Deqîqek ji bo rêzgirtin ji bo giyanî şehîdo. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Destpêkê ez silavî xweş ji Serok Apo re ji here heta Hefsa Mîralî. Gerîlên serê çiyan girtîn hefsî zindano. Ev çi bi çi sê sala me li here çalakî ki dest pê kiriye. Çalakiya me ji ezna Xwedê baş daboz dibit, ji ezna Xwedê ji îrhê pê vê tê baş daboz bit. Hemî derî dinyaya yê dest meşan û çalakiya kirî ji bo xatirê serok û gerîlên serê çiyan girtîn heft û zindano. Ew zanyarî gotî ev 15 11 kîlometre meşayîm ji bo ranahiya serok ev ranahiya ve hatîm beşdarî konferansa Stenbol bîyî eynen waya we got guhtî. Serok Apo rehnaya xwe daye dinyaya hemî. Dinya hemî hişyar kiriya. În kervguh ê xistiya. În kirfçehf ê xistiya. În lal azman ê xistiya. Ji eznî taqeta re bê alem e. Ji dewlê serî serokî ma. Ti ji ezna Xwedê serokî ma damkî nêzîk. Azadiya serokî ma fîzîkî tê nêv ma de azad bit. Em ê ji wey dinya hemî serokî xwe bînîn. Em ê ji wey dinya hemî zanî em xwe ji serokî. Serokî ma tê di nêv ma de. Ji ez nê taqeta re bê alem e. Ez banî dinya hemî dikim. Dayikên kurdan û ên tirka. Çend dilî dayikên kurda şewitîn her çend dilî dayikên tirkanî şewitîn. Bila destê xwişk û birayî bidin yek. Bila hemî vey re ravin ji bo vê aşîtiyê, ji bo vê biratiyê bila ravin ser xwe, ravin ser piyan. Ji ez na Xwedê, ji ez na Xwedê. Tê aşîtî çêbit, tê biratî çêbit, em ê ji wey dinya hemî serokê xwe nêv xwe de bînîn. Bijît Serok Apo, bijît Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Serok Apo, bijît Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.